Mela Mistefa rehmetî wextê hat biçît bû rexê Rûsyê wan ciyan. Pêşmergê xwe hat lêre li pişt û berdey lêre îsrahetê kirin gundê me. Ew gundê heta hinûke çend ca têne nikû berdey bû me berdekî pîroz diyar e wekî berdekî keyf me pêtî. Berde hevekî berdê dî belê ew berde be xatira Mela Mustafayê ku pişta xwe bibena bû me berdekî mubarek diyar e berdekî pîroz diyar e berdekî ezîz diyar e ezîz. Bakurê Kurdistan, bajarê Colemêrgê, navberoja Gerdiyan, gundê Nihawe. Tu min ro cava bangî vedetin. Nabî. Çon e tifaqa gundê we çon e? Şikur bo Xwedê. Tifaqê gel ya? Elhemdulillah wela baş. Cahil xeberê we dikin? Xwedê yekê pîremêr de bikujin xir cahil dê bigî yekî. Ew gotinên mazim bû. Aa, belê belê. Cahil li me çêtir vê gavê. Cahilê nehe zanan e. Têgeşt e, xwendvane ye, xwendê yê xwendê me nexwendiye. Belê. Me nexwendiye, me mekteb nedîtiye. Tu qe neçû mektebê? Hîç me he nedîtiye. Tu tirkî nizanî? Tirkî xwedê em çûne Enqere, Ecemî Bêlûkê têr li me da me pîçek fêr bû. Belê danê. Erê wele. Malê niha vet hemû niha de malokê gundê de. Taze şikur bo Xwedê her set mal heye. Ev dare tu dibînî ev e. Belê. Ha ev dare hê dibînî Elî Elî. Babê Zibêr ha ve dare bi xwe bêşûn tu zani bêşûn. Tu wî gelî de yê bi mile înayê re. Yê birî bi dasê. Maşallah. Erê û çi dirûniya ha. Elî îna bi rehmet. Navê te? Navê min Refîq Mihemed Mela Seîd. Em eslê xwe yê tu gundeyî ne. Binemala rehmetî Mamê Mihemed. Belê Hecî Belê Hecî Mihemed. Gerdê. Belê. Belê navdeng bû. Xwedê rehma xwe lê bike. Xwedê ji we razî be. Ew jî demek nêz de çûye Belê ew 12 Remezanê emrê Xwedê kir. Wê Remezanê çûye emrê Xwedê kir. Tabi ew îşa ê gundeyî ne. Em esil heyê tu gundeyî ne. Belê. Bapîrê me lêre çûy ew gunde bêşûne. Gund bapîrê me kerî. Belê. Şola pezit kir merdarî û tiştî weto. Lêrê Mela Muhemmedê hey emrê Xwedê kir ji mêje zû da. Mela Muhammed Mela Seîd bavê min. Hecî Muhammed. Mela Muhammed lêrê tekiya hebû wextê xwe. Belê. Tekiya. Medresa dîniya hebû û pesdariya kire insanekî zor değerlî bû tekiya hebû. Şêx Ehmedê Barzanî wextê xwe hatiye êre gundê me may muddekî lêrê xîn dilel tekiya bêşûn tene bêşûn bêşûn Rehmet bî Şêx Ehmed Barzanî lêrê tekiya bapîrê me Mela Muhammed muddekî lêrê şixandi Piştî giya tu çûye mala Seyid Tahayê li wêrê ewa şêxatiyê wergirti. Ca tabi em lêre çûye wêrê bapîrê me piştî em lêrê carek dî hatine êre. Nûkeş Yani hûn bêje ew gundana bey her nayê da bûne. Yani başûr bakur. Belê belê em nayê da bûye. Belê ewe bêşûne pişt girên keklê hey. Belê. Kekle şa gerdî û şêrwanî têkend tê dane. El pişt wê ewe ez keklê hatiye dünyayê. Ez xwe. Belê şorişa 74ê bu 75ê wekî şoriş xirab bûy em lêrê û çiyana ra ava bûy em ê çûye İranê. Ew lêre da çûye. Lêre da em ê çû çiya çiya wê ca xolî serê pê dewara û eybnebî kera û tiştî weto em ê çû heta dayika min got wekî em çûye İranê min tu li piştê kirî tu pêya neçû tu li qûn wer rûniştî tu pêya neçû. Min piştê tu biriye İranê em. Wê salê. Ez wê salê me 75ê. 75ê. Cayeke em çûye İranê êdî em li İranê mayne wel İranê heta çûne Şahrûd û Gurgan û Hemedan û İsfahan û cî em malê me belav kirine wêrê. Çend sal em li wêrê ma ew piştî em carek dî hatine Iraqê. Welhasil Kurd e êdî her der bi der bû heta nûke. Çiyo heme bin ew me derbas bûye. Belê êreş wextê xwe min qerit pêşmerga bêkifriye. Bêkifrî ye belê belê. Çend cara Mela Mistefa rehmeta Xwedî li wêrê ra dêra hatiye bêşûn bêşûn ra çiya wêrê carekê heynekê hatiye kekley bine malê me bi xwe hatiye wêrê mêwanê me bû heta bavê min bi xwe gêra rehmet bî gotî me xizmeta Mela Mistefayê kir. Sala Mela Mistefa Barzaniyê nemir derket rê biçît bo Rûsyayê, Başûrê, Bakurê û Rojhelatê Kurdistanê ser rêya wê gelek gund hebûn. Çi gundê derbaz bûyê bîranînek hêlaye. Ew gundên ser rêya wê yek jî gundê Nihawe bûye. Gorek gotinên xelkê gundê Nihawe dema 500 pêşmerge derbas bûyê Bakurê bêhna xwe ya ewilê wê derê vedayîne. Ew roj heya îro bo xelkê gundê Nihawe bûye mîlad. Mele Mistefayê rehmetî ê hatiye êre vi gundê Nihawe. Pişta xwe bin wê benê, besê bêra wê benê. Babê me wer bi me xwe min xwe nedîtiye. Belê. Yê hate yê rûnişti eynî got û rûnişti halê xwe bibedey da. Mele Mistefa ho rûnişti babê me hat got. Ew berdeş ve gundê te dibîne beşerê bexwaza Mele Mistefa dest ne. Ew cihê Mela Mistefa gel pêşmergê xwe rûniştiyê bêhna xwe dayê heya îro wek xwe maye. Gundiyan ew darê Mela Mistefa bin sîberawê de rûniştiyê Nebirîne ew berê pala xwe dayê 78 sal e cih nerakirîne. Ew dere bo wan wekû cihek mimbarek maye. Werê delayla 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 Keko bira çend û çend cara min digot bela xwe dewletê veke welatê me çiyaye û li ser da rê le rê le war el ber da rê lê şirînê xwe lê gaye li aliyekî dijminat gel me şer e li aliyekî îngilîzat gel me dewaye. Belê terefê Tirka rê kayranê welatê Rûsî li me berdaye va xahîna li gel me şer e wekîlên hikûmetê li gel me dewaye. Belê heft dewleta pêk ve soz û peyman daye çar û meferê ve biryana hewar û bangê ve ketîne dest xwe dawaye bira. Mam navê te bi xêr? Min Mela Abdullah. Mela, ka ew ew dere bi we ez bêjim gelek muhim e. Belê. Xatirayê gelek e. Ka bêje çi ye? Ya ya bi bere. Belê. Ya bi bere wala be xatira bereketa Xwedê ew bes be sebebiya Mela Mistefa Barzanî. Wextê hat teyre hevekî Xwedê Tealayê bo yekî pinê lê bi hediye hingî du mal nizam sê bûn an çar bûn em henebûn zor li mêje. Hat lêre heme gund hate bevrê paçî gotiye me hate sera we bi dengê çîne Îranê dê çîne Rûsyê. Belê. Ca nizanim bi bîrim nayê ka şevê lêre mawe an yan ço nîvrojê lêre bû melûmê ca nizanim ka şevekî mawe an an rojekê. Îstiraheta xwe kir xatira xwe li gund xwast êdî çû me çi haga lê nema ka ço kêrê. Got dîdê çime evliya evliya wê ra tê peribû layê hidûdê Îranê çû Îranê li Îranê çû Rûsyê. Yanî wextê Başûrê Kurdistanê. Hate bişte rastê bişte bo Rûsyayê. Ewil hatiye lêre bin wê darê de. Belê ewil lê hatiye bin wê darê bêhna xwe da rojekê lêre bû bêrim neka şevêş lêre may to yan çoye. Wextê lêre hatibûye êre îstiraheta xwe kirdibû pêşmerge ji ge dabûn. Vîca tayekê benê pêre vebû. Ez bim wih eynê rojê bûye wih eynê tu tam wi wextê de tê hatiye êre. Vîca pêşmergek çûbûye se êre da roj lê nedet. Da roj Mela Mistefa Barzanî nemir nedet. Vîca hingî wextê hişyar bibûye ve ku pêşmerge li se êre zor eciz bûbû. Gotî tu dê ku çiye sewêrê bo sêbera min tu sêberê min yanî roj sêberê li min neke. Îca berdeş wextê ku dê carekî çand kir xwe sahibê wiş gotê ez qîş qebûl nakem ew berdeyê rakem çimkî gotê ev e bîreweriya Mela Mistefa Barzanî nemir ku pişta xwe pê re venay. Were deloy lo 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 Mistefa Barzanî dibê dilê me heydane şêrê zemanî begê Kurda dibêje dilê me heydane. Çin zabit û qumandarê dijminan li Bexdayê rabûne qanûneka nav xwe danane li gul serê me bijî zistan û remezane dê çîna miletê Kurdanê li qisabxane. Ji ber wî çendî cih ew dere hûn bi xwe cihek mihim zanin. Cihekî mimbarek dizanin, cihekî temîz dizanin, cihekî li ber xatira bereketa Mela Mistefa. Mela Mistefa inşallah Xuda dê lê razî bît gel zirriyetê wir. Çunkî bo çi li wextekî çi li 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 ewêra hanê bû çi dibîne li li Dîlman bû. Wextê li Dîlman Mana feqîrî bi alemê bi xwe tu çok kirêbar tişt tîna tu bir de riwan didê turot. Feqîrek hat nizay rûsteyê bû yanî girkî bû. Barekî tûnê îne hate ser teriyê gotî pêşmerge gotê di çi kev çev te barê te çi gotê tûne di çi lêkê di bi xwe bim bi xizanê xwe firoşim bime riwan didê. Ew jî gotê li hunawî biçe. Gotî me tiştê we nezaniye tu pêşmergê Mela Mistefayî tu ca Mela Mistefayî zilim li kes qebûl nekirde ku tu zilmê li feqîra bike. Gotî nabê hîç biçe heta 5 dînara nede. Heke min 5 dînar hebana ihtacê hindê nebû ku ez bên barê tûnê bibe me wan dide hin zehmetê bibînim. Wî jî gotî qet nabê biçe. Gotî çile min î ki gotî şeqekî li min da. 5 dînarî çi bi xurtî li min standin. Ew ço ser rêka xwe, ew î ço ser rêka xwe, tûna xwe firot hate ve. Got walayî te dilê xwe da wir ciwan mirî got ez bi feqîre bim. Ka be emrê Mela Mistefa ya an ser bi xwe we kirde gotî se Mela Mistefa tiştê ho qebûl nake ku zilmê li tu feqîrî bê te kirinê gotî ew ecayib we diyar ser bi xwe we kirde. Çonik Mela Mistefa rehmetî gotî Feqî tu bihatî, gotî hal û meselê min û pêşmergekî te tu ho bûn. Ew jî gotî qet we niya tazeyê dizanim. Gotî min nezaniye taze nebî li te nebî. Gotî min jî got ez benî wellahî min zanî tu zilmê yek li feqîrekî bike tu tu lê qebûl nakey kayê tu çi dibî. Gotî gotiye min î Mele Mistefayê rehmetî gotî were şeqekî li min de. Vatî wê şeqa pêşmergê min li te da. Min negot bi wê zilmê bike belê min ê li wê rê dana. Ew bêbextiya kirdi ez me ez qebûl nakim kes feqîr e de te eziyetê ha bo çi wey kiriye. Got ve dehe dînarî ji bo te here bi xêr biçe ser çawa. Ca Mela Mistefa xudanê xwe wê rehmê bû. Vê edaletê bû, vê mirovatê û însanetî bû, lewê Xuda ji harikarê we bû. Bila înşallah Xuda ji harikarê zirriyetê we bî. Xuda ji emrê Mesûdê dirêj ke, tige zirriyetê we, tige miletê Barzan, tige we kesê ku tige Mesûdê rast bî, tige mala Barzanê rast bî. Înşallah dê cihê xweş jî da bi Mela Mistefa. Bo tiji bû xemgîn bû. Belê. Tu bo çi tiji bû xemgîn bû giriya te hat. Xwedê ma çi bikin? Yek Mele Mustafa, yek Mele Mustafa nîne û nacibin. Tu bi rehm û tu bi edalet. Erê deloy lo deloy lo deloy lo deloy lo deloy lo deloy lo Were dewayê bigê min û secarê bi min dewayê Eskerê dijminan Bexdayê derket wekî kanîka avê serê tê û li binî nayê. Belê Mistefa Barzanî bi sê denga wan dike mixabin miletê me kesê tedrîb nekiriye û kesê tedrîb nedayê. Bavê min gotî min xizmeta Mela Mistefa kir hat sîlah înan bîjît me gotî çandî sîlah dene pêşmerga 40 50 sîlahekî nabûn hemiş birno bûn tisê tîr bûn tisê de bûn gotî ew jî hemit kevin bûn hindeka şika bûn bi çermê ewa qebat kiribûn ewe. Ji gotê baş em hû bir no sitîra bidayne milet dê eciz bin dê bijî ca dê çawan çêbî gotê em wa silahana dê çawan bo milet dabeş keyn ku lêk eciz nebin. Yek mesela yeke nû bidene ve ew dene belkî ferq û cidayî çêbî. Bijî Mela Mustafa rehmet bî got odekê bo min peyda ken got em ê silaha hemiya rêz kene duware çirayê şev bû dê dê qepat keyn Îca dibêjin mesela Hecî Selîm here bi xwe silahekê bîne tu şansê xwe. Da kes eciz nebî. Hinde edaletlî bû ha. Yani edaleta wê hinde mezin bû. Mesela Hecî Melazat were here Osman filan her êkê bi xwe her kesekê biçî silahekê bi xwe bînî ca bavê min digot gotê êkî heyata xwe gotê teqe nekiribû gotê silahekê hemiya lawtir bewê ket. Gotî me ji gotê ez benî cemaetê gotê ez benî ew heyata xwe teqe nekiriye nizanî gotê wala şansê wî neşê lê bistîne. Xuda dayî. Xuda dayî. Tarîtî dayî. Belê ca me qeretan lêre li bêkifrê bûn têre ra hudûdê Îranê bûn lêre ta nebêşûn bêşûn ta nekek ley wa mentiqa nebûn. Yani babên me digêrine wana ku em hingî nebûn em kiçiye bûn. Belê. Ne çand derbas bû jiyan? Xwedê jiyan niha zor rehet e elhemdulillah şer û mer nemane rehetî ye. Hudûd piçek dest nexweş in mesela Iraq e ew jî Tirk e. Beyna me de rûbarekê heye. Deme lêre bi sor rêne biçîne qapiyê qapiyê biçîne wêrê piçek ev zehmetiye bû me heye. Belê pêş de hûn hema Belê belê derbas bûn. Pêş de îdare he hebû. Ka em bişne bêşin çoyekî we xwe. Belê belê em çûn me nan em çûn nîvroja xwe me dixwar êvarê em tatîne we. Belê belê. Lêre da mesela Meqerê pêşmerga li Sîveçinarê bû lêre me ne me nexweşê bi xwe birde meqerê pêşmergê me yê li Sîveçinar. Doktor nan da. Erê wala. Lêre ra min çû wî doktor. Na pêşmergan doktor jî hebûn. Ya doktor. Erê wala. Bo eskerê Îranê te pazdar bûn wan doktorê xwe diya da bo wextê şerê Îranê û Iraqê li 80 heta 88. Hingî em çi ne gundekî dibîne heyatê li bin çiyayê henê. Li wêrê me nexweşê xwe dibirine nî doktorê li wêrê tedawî dikirin. Bêjam hingî devlet serê wan win. Erê wala. Ke bene hindê ne baba urke em gelek da mirîn bê doktor. Seyda hebî te yek izna Doktor selam. Xwedê. Enî ew roj dihê te ve inşallah. Gotê doktor selam. Ew ew hemî dibî te yek hukum inşallah. Hemî jî dibî te hukmê Barzan. Çünkü edaleta Heyke, edalet heyke. wê gavê wê gavê weke em bînîn edalet heta rojekî ez xwe şahidim baş danişmanê baş baqan hingî baş baqan bû Erdogan. Ez xwe şahidim li Şemzîna yek li meclisa da gotî lîderek Kurda hebît Mesûd Barzaniye û kêr wê hindê tê ku lîderiya hemû Kurda jî bike. Gotî kuro destê xwe payne destê Barzanî û berneden. Gelek meselen lêre li ser bernameyê hindê hedibên Barzana kiçke. Yani hind tereftarê mala Barzan bûn, tereftarê mala Barzaniyê nemir bûn. Belê kaniya gundê ya qedîm jî êre tabî belê her gundekê kaniya kebiye kanî navdeng bûye qedîm bûye. Ya kaniya û gunde jî ew dere binê çiya derkevît. Xwedî ev kaniye tu gundît ser teqrîben bije bo wê gavê nêzîka 100 mala pêşda heme 4-5 malek bûn. Yani hesab ke geleke kevne dibêne kaniya şê ferxe berî 300-400 sal pêşî nûke Yüce eve gundî li serê re mesem xwe tat neyêre avê çi av nebûn wekî hinoke nebû ku mesem bibê bîra lê de û tiştekî dezgaheke bî hemû gund yê lîbya wê avê bû. Wextê ku me mesele ji pê kirdî Mela Mistefayê Barzanî nemir li wêrê îsrahet kiribû beyna wêrê êre teqrîben pênce şêst metreke îsraheta xwe lêre kiribû wîca cara mast û do û tiştê wet û lêre tawêtnan. Cemaetîş hat lê xirbûye we hatin av û do û tişt lêre bo birdin. Xwedê heta hindek bên ku hatibûye sekaniyêş Bes tekîda wê tam nizanim. Lêre aw bû bir dewrê îsrahet girt ewê dî hebûn pîremêrdê me mesen hêt wekî halo wan mane têkela wan tige bû çi av nebû têkelê wan gelek tê de hebû. Kanîj bibê wellahî teqrîben nizîka 500 yanî 300 400 sal gureyê pîremêrdê me heye. Destkarîş di wi duwareyê de nekiriye hindî me ku dîtibî heye hov ya. Zor ev eziyet bû bo çûne jor belê aweke zor zor e sar de havînê wextê tu dixwe tu dibê ava salace ye nek ku bibê aweke germ e pêwîstî salace û tiştê we to nebû. Ewe teqrîben zor zor e kewne hemi gund li lîwiya wê awê bû gundîş heca ku bibê wekî hinoke taze gundê me nizîka sed malan û het û şeş mal tiştekî we to ye. Berayê kêm bûn pênce yanî şeş heft malek bûn hemi gund tate wê awê lêre bi xwe av bird lêre bi setê xist bo sere. Gundîş heme hind bû lêre nî mizgefta kevn û lêre ew serê tirê cê kaniyê û cê ku em lê hate sere. Çi av dîne bû. Lêre ev teneka da bi xwe hên miletê feqîr bû. Ew gundê me yê serê êre yanî pir teneka tenekeş nebû. Îca milet feqîr bû. Lêre milet heme bi xwe çû em bênê kifrok kifrok. Da kifroka milaken feqîr bûn. Da bene vi gundey. Avê di nav kifrokan sibyanê de xûn û me hemiyê dîtin.